Kîtab Muqedes li ber me dielimîne, ji me re xeber dide, dibêje, Du nû hene ji tengiyê. Du nû hene însan tê re derbas dibe û navî xwe çi ye? Tecrîbe. Nû'ek tecrîbe heye, ew nû'ek îmtîhan heye, Xwedê semah dike. Û nû'ek tecrîbe heye û nû'ek tengî heye, eleqeyê Xwedê vê re tune ye, ez û tu bo sebeb in. Ji ber wê pir muhim e wextê ez tecrîbê re derbas dibim, ez zanibim vê tecrîbe çi ye, manê çi ye. Kîtab Muqedes du tecrîbe xeber dê. Heger ku tu nizanibê tu di kîjan tecrîbê de bê tê gêr bê. Tecrîbê yekê ew tengiyê yekê Bulus Resûl xeber didê di Rûmiyê 5 de Bulus xeber didê di ayet sisê de dibê Weleyse zalike feqet bel neftexir em îftîxar dibin dilî me şa ye fi dîqat di tengiyê de dilê me şa ye. Bi seraha di tengiyê de dilê me şa ye vê tişt çîçkê em mumkin em lefzîyen deyn dikin bes bilfe'l pir çetin e. Kî konê di wextê tinebînê de şo bê? Kî we dibe? Mamoste Bûlis we dibe. Neftexir eydan fi dîqat? Ê, di tinebînê de pere tine ye, nexweşi heye, hal deng e. Dibêje, Alimîn ena dîq yenşa sebran we sebr tezkiye we tezkiye reca. Paşê, ayet 5, We reca la yuxzî li'enna muhabbetullah qed ensekebet fî qulûbîna bi ruhil qudus el mu'tata lena. Emîn. Bi rastî Bûlis ser vê deyn dike dibêje, Ji kesit bawermend re mabên qasên kesit îman kirine bi Yesû Almesîh. Heger gi te îman kiriye bi Yesû Almesîh, vê deynkirin ji te re. Heger gi te îman nekirî, dorê te çîçkê din tê. Bes vê deynkirin, gi tu bawermend e bi Yesû Almesîh û te heyatî xwe daye Yesû Almesîh, vê deynkirin ji min re ye û ji te re ye. Bûlos dibê heger wextê tengi tê, di hundir tengiyê de gerek serî me bilind bê. Min pê nahesin şerê Bûlos çîçkê ser erdil waqî pir çetin e. Ez konim bixwînim û min ayet hifz kiriye, tu zanî? Min ayet bes min hifz kiriye. Bes wextê ez dixwazim vê şûrwînim, bitebqînim, ekê çû di wextê tinebînê de kêf kim. Wextê ez kes birîn bîbim ez kê çû kêf kim. Tu zanî? Di wextê tengiyê de çû merokê kêf kê. Çû dilî merokê xweş bê di hundir tengiyê de. Bes şikir ji Xwedê re hezar carî, Bolos ne bes mişkila xeber da, hil jî xeber da. Kîtab Muqedes ne bes mişkilê xeber didê, bes hil jî yê xeber dê. Bolos dibêje, sebeb heye vê tengitê ser kes ê bawermend. Netîcê heye. Netîcê xwe çi ye? Wextê tu dixwînê dibêje, Bel neftexir aydan fi dîqat, alimîn. Yanê wextê em dikevin tengiyê, em kes ê bawermend, em zanin tişt heye. Alimîn çi? Ew em wekî çi zanin? Wekî yenşa sebran. Wextê tengi tê, di hundir vê tengiyê de çi çêdibe? Sebir çêdibe. Wîn zanin ya heba hev rîsalê ji her keskî bawermend bi navê Yesû Mesîh. Wextê te bi Mesîh îman kir ortox tu ne ê xwe ye, tu ne ê aîlê xwe ye, tu dibê ê Mesîh. Tu dibê ji aîlê Xwedê. Okey? Mesîh te bi xwînê xwe yî pîroz kirî, bi xwînê xwe kirî te do te manê te ê gên dibê. Te ê gên dibê. Ji ber wê wextê em bi Mesîh îman dikin, behdî fetrokê tengi tê. Însan difikire ya Rab ez bawermend im, ez mu'mîn im xêr e tengi tê. Xêra tengitê, xêra dikefim tengosiyê, xêra mişkilan hene ez dikefimê ma'ino min îman kiriye. Tu zanê wîn îsahit berî gênde bixwînin Bûlos tê re derbos bîyo îxtîbarê xwe xeber dê. Bûlos ne tiştekî felsefê xeber dê tiştekî bîstiye. No no tiştekî tê re derbos bîye ji me re xeber dê. Ji me re xeber dê dibêje wextê em di dikefin tengiyê tengi di şexsiyê me de sebir çêdike. Tengi wextê di ser merî bawermend re derbas dibe, dizanê şexs mu'min be û vê sebir be mişkila pir mezin e. Ji ber wê Bolos dibêje wextê di tengê re derbas dibe milo serî te bilind be Xwedê te şexsiyetê te dişuxilê mana tu tu şexsiyê ku sebûr be tu teemil ke tu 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 nîvê bereketê Xwedê be tu kanibê sebir ke ê te tişt telmê kir heta Xwedê bi te dê. Sebir pir çetin e bes Xwedê ser şexsiyetê me dişuxilê di hundir dengê de ya heba. Ê dudiyê. Ê dudiyê çi dike? Wel sebir teskiye. Nizanin sebir teskiye çi ye? Binirin vê şor. Teskiye yanê çi? Yanê sebir jî çi çêdike? Şexsiyeko makin çêdike. Şexsiyeko nadij çêdike. Wextê te tengiyar derbas dibe, sebir dide Xwedê û paşê şexsiya ku mekin, şexsiyetê te mekin dibe di hundir vê tengiyê de. Tu zanî? Li enî Xwedê ser şexsiyetê qiçkê xwe dişoxilê, dişoxilê, milo sebûr bê, milo şexsiya ku netêj bê û paşê çi tê? Reca tê. Tu zanî reca çi ye? Emel, hêvî, umedî. Tu zanî heba? Recaê me ne li ser meşaîr e. Em ke bawermend, em ke mu'min bi Mesîh, recaê me esasê gêndin ne meşair e. Meşairê me bi sibê tûnok e, bi hîvorê bi tûnok ye. Û recaê me, umûdiyê me, ew hêviyê me bi îman ê Mesîh di hundir me de çand, ne li ser efkarê me. Hewcana me re di dilî ye. Sibê bi dilik e, hîvorî bi dilikî din e. Û û îmanê me û meşair ewê hêviyê me û emelê me ne li ser ewdaa ye. Ewdah tê xeyrandin, meşair tê xeyrandin, zirûf tê xeyrandin. Ji ber wê Bûlos ji me re xeber dê di vê derê de dibêje, wextê tengi çêdibe sebir çêdibe. Wextê tengi tê Xwedê şexsiyok a sebir tezkiye. Yanî şexsîka nadê ji dê te. Wextê tezkiye çêbî Xwedê reca la yetezaza. Dizanê tu di hundir de, tu di hundir tengiyê de tu bisebrî. Çi meqsedê Xwedê ye? Xwedê dixwaze ji xwe re çavê şortonak bilîze, bibêje yala pere tune yala lê bigere. Xwedê bi qiçkê xwe re ne teamul dike. Xwedê dixwaze qiçkê xwe bêşîne. Ê tişt tê re derbas dibe Xwedê nediye. Ê tişt ez tê re derbas dibim Xwedê nediye. Bes Xwedê li ser şexsiyetê kesî bawermend dişoxile, tu zanî? Heta vê şexs li dinê îktîfa nebîne ille can wî. Wî zane? Xwedê li ser şexsiyetê kesî bawermend dixwaze dixwaze di tengiyê re derbas be, dixwaze di îhtiyacê re derbas be, dixwaze di mişkilê re derbas be. Heta Xwedê şexsiyokê ji te tekwîn ke ti tişt di vê alemê de ne nemîne tu îktîfaê xwe, tu têrbînê xwe li we derê bibînî ille cem gênde. Û hev jî di xîlalê çi re? Di xîlalê rihê pîroz e, di xîlalê hezkirinê wî ez ê ensekebe fî qulûbîna. Ê hezkirinê Xwedê ê kir hindir dilî me.